برس فات اونن سیاست مدار جمهوریت gelmeye برس اونن دماتا باش به ایدی به هفرا گریدانا پروسیسا آشتی لواکوری کردستانی ترکیه و یا روشاوای کردستانی لسوریه تو چاد بینی گلو بو یکم لترکیه پروسیسک آشتیه تنیه پروسیسک چارەسەریە تنیه رایدار و دولته و پروسیسه بناو ترکیه یا به ترور بناو دکن قصاوانج ترور چکدارم PKK نه halbuki Türkiye tu terör tıneye terör li Kurdistanê heye dagirkerî bixwe terore bixwe şiddete devleta Türkiye ne tenê li Bakur Rojavayê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê jî devletek dagirker e dagirkerî bixwe şiddete bi gotina wan terör e Suce dijî mirovahiyê ye. Heger qala aştiye dikin divê demildest neviye Rojavayê Kurdistanê ji aliyê vê dewletê ve hatiye dagirkirin. Divê demildest dewleta Tirkiye ji Efrînê serêkaniyê girê spî vekişe. Madem divên mew PKK melhev kiriye, PKK xwe fesix kiriye, çekdarê xwe belav kirine, li Başûrê Kurdistanê bi dehan baregahê wanî leşgerî heye, divê demildest wan baregahê leşgerî dewrî pêşmergeyên Kurdistanê bikin. Ji devla ku wer bikin, PKK ciyê ku jê vedikişe dewrî artêşa Tirkiye dike. Ev bixwe teror e. Çi karê devleta Tirkiye li Başûrê Kurdistanê heye? Belê birês Fuat îtir em behsê pêvaja niha navê wisa ye pêvaja çareseriya herek navekê lê dinê êk dibêje Tirkiyeyeke bê tîror êk dibêje pirsa Kurdan di estê xwe de tu zanî di koka xwe de ev pêvaja dest pê kiriye el esas pirsa Kurdan çareser be kevata gelo heta niha çi gavên şînber yên praktîk nehat navetin yani pirsa Kurdan çi qas pirseke siyasî be û qas pirseke yasayê rihandeke yasayê destûrî heye egel gurvan her du arastan hewlên çareseriyê bê navetin dibe mirov hîvî bike kevata bû heta niha bi vî awayî gav navetin tu hêvî ji vê dewletê tineye bona em qala aştiyakê bikin divê teref hevdû nas bikin devleta Tirkiye ne hebûna Kurdistanê û ne hebûna milletê Kurd nas nake. Heger terefek yê din nas neke û qala aştiyê bike, ev ne aştiyê ev hewldana teslîmgirtinê ye. Bê ku rastaqîniya welat û milletê Kurd bê nasîn û mafê milletê Kurdî xwe bi rêvebirinê nê pejirandin dê çi aştî pêk were? Ev banga kolêtiyê ye. Aştiya ku efendî li ser koleyan ferz dikin. Bona wê em vê pêvajoyê wek pêvajoya aştiyê bi nav nakin. Hedefa vê pêvajoyê ne çekdarê Qandîlê ne. Hedefa vê pêvajoyê Başûrê biçûk Rojavayê Kurdistanê ye dibêjin em Sûriyeyek bê teror dixwazin baş li Sûriye kî terorê dike du çavkaniyê terorê heye li Sûriye. Yek ji desilata Şamê ye adin desilata Ankara'yê ye. Ankara axa Kurdistanê li wir dagir kiriye li Şamê jî ew çeteya li İdlibê hikûmet bûn temama dinyê ew wek terorîst bi nav dikirin. Belê birês Fuat em behsê pirsa çareseriyê bike di navxa Tirkiye de tu baş dizanî. Belê pêterî 100 sala kumara Tirkiye heye. Berî her tiştî em Kurdistanek bê teror dixwazin. Belê birês Fuat pêterî 100 salana pirsa Kurdan li Tirkiye heye. Tu caran bû pirsa Kurdan komisyoneka nava parlamana Tirkiye nehatiye pêk anîn. Tu caran ku tê gutin weke niha ciddiyetek niye di çapemeniya Tirkiye da berpirsên Tirkiye heta dewlet Baxşerî xwedî li vê pirsê derdikeve dibêje pirseke heye pêwîste çareser bikeyin. Kewata gelo tu bû wisa yê bê umêdî yê bê hêvî. Biraya aziz, di wê komisyonê de temsîlkarê milletê Kurd tune ne.
Partiye Türkiye'ne. Dem partiye heye parlamenterên dem partiye hene Kurdin di nava komisyonê de hene. Dema sedam hebu hın Kurdcî dikirin parlamenter mawê çaxê me digo wana parlamenterê Kurdin. Eben ki diçin parlamena Türkiye wek parlamenê Türk diçin parlamenê. Parti giş partiye Türkiye'ni. Dem partiye herçend denge xwe ji milletê Kurdistanê kirasê dem parti kirasê Türk û Tirkiyevîtiyê ye. Ne temsilkarê milletê Kurdin. Bona ciddiyetek de meselê de hebe. Belê birêz Fuat, tê gotin ku behsan de tê kirin komisyon biçe İmraliyê jî Godariya û Calan jî bikeveke aktorekê vê pêvajiyê. Eger tiştekî wisa pêk were tu çal bînî gelê tu nabînî wê hinek pêşveçûn hebe? O Calan ne temsilkarê milletê Kurd e. O Calan ev 26 salê wî ye li İmralê kîjan baskê dewletê serwer be li gor wan dipeyive. Baxçelî derket go o Calan bira were meclisê partiya xwe fesix bike çekdarê xwe belav bike. O Calan go ser çava talimata partiya xwe partiya wî jî kongre çêkir. Xwe fesix kirine nekirine em nizanin, çekdar bela kirine nekirine jî em nizanin. Lê ne temsilkarê milletê Kurd. O Calan dibe ez Komara Demokratîk ya Tirkiye nadim bi Kurdistanekê. Eşkere Kurdistanê red dike, li ser redda Kurdistanê ev pêvajo dest pê kiriye. û hedefa dewleta Tirkiye ne tenê Bakur Rojava ye. Hedefa wanî lezgîn Rojavayê Kurdistanê ye û çûm dibêje Kevata birêz Fuat di demeke de ke rewşa Rojava bi vî awayî be nêzîkbûna bêguman Hesedê û Şamê nêzîkbûneke qelse yanî bawekî kîsaleyî prose birêve diçe. Kevata gelo eger ya Tirkiye pêk nehêt bi nimûne Zûzû Hesedê li gora dixwaze tevlî artişa Sûriyê nebe kevata lê çi serê pêvajiyê hêt. Awal Tirkiye dest pê kiriye têk here. Pêvajoya 2012-2015 jî bo Sûriye û Rojavayê Kurdistanê hat li darxistin. Wê çaxê hesabê dewleta Tirka ew bû ku pêşmerge partîzanê PKK û Îxwanî Müslîmîn di serpereştiya Tirkiye'de ew ê şerê Esad bikin. PKK bi dev goerê lê ji hevkeşeya Irak, İran, Suriye derneket lewma pêvajo li wê der têk peçû. Ev pêvajo jî ta ku Rojavayê Kurdistanê teslîm negirin li Tirkiye tu gava navêjin. Tu gavek ji bona milletê Kurd, ji bo mafê kolektifiyê milletê Kurd li ber wan tune ye ji xwe. Gavê qal dikin dibên em ê yasaya biguherin bira bana vegerin bêjin em poşmanin ew ê tev li civatê bikin. Ji xêndî vê xalê niha du cûre mafe ne. Mafê take kesî mafê kolektif. Mafê millet ta mafê kolektifin. Em ne hebo belawelane li vê der. Em milletekin û li ser axa xwe milletekî qedîmin. Ta devleta Tirka vê rastiye qebûl neke tu aştî jî pêk nayê û tu kêşe jî çareser nabe. Belê birêz Fuat Udan siyasetmedar ji Mêrdîna Bakurê Kurdistanê gelme bû. Gelê spasê var baş.